Piştîbanga encûmena Minbic ya leşkerî ji bo vegera rejîma Sûriyê ji bo bajarê wan, Rojnameya Al-Watan raportek belav kir têde behsa hûrguliyên vegera bajar ji bo rejîma Sûriyê. Di raporta got Rojnameya Al-Watan ya gonêzîkî hikûmeta Sûriyeyê belav kiriye, dibêje ku çekdarên PYD dergehê gundê Awn el-Dadat yê got bajarê Minbic bi deverên dibin kontrola çekdarên opozisyona Sûriyê girê de ji bo sedemên nediyar girtin. Ji derekî serkirdê di encûmena Minbic ya leşkerî de ji Al-Watan re ragihandibû, got encûmena Minbic ya leşkerî ya goşaliyê PYD ve hatiye damezrandin, dixwaze bajar radestê rejîma Sûriyê bikin. Her wiha rêkeftina Amerîkî-Tirkî derbarê nexşeriya Minbicê red dikin. Heman ji derî ragihand, got niha danûstandin di navbera encûmena Minbic ya leşkerî û nûnerên rejîma Sûriyê derbarê radestkirina bajar ji bo rejîmê tên kirin û diyar kir got Rûsya agadar e ji van danûstandinan re û wêlgel Tirkiye danûstandinan bike derbarê bajarê Minbic. Ji aliyê xwe ve Hamê Aqsoyî berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Tirkiyê ragihandibû got armanca wan ew e bi dawî anîna hebûna çekdarên YPG li Minbicê bigiştî û balkişand got dewriyên hevbeş yên Tirkî-Amerîkî di navbera deverên Martala Feratê û Minbicê de berdewamin û got armanca dawî ji wê yekê derxistina çekdarên YPG ji bajar e. Ev danûstandinên di navbera PYD û rejîma Sûriyê tên di demekê de gotan niha bêhtir ji 16 dewriyên Tirkî-Amerîkî hevbeş li ser sînorê Minbicê ji hijdeyê heyva borî ta niha hatine birêvebirin. Li gorî rêkeftina nexşeriya Minbicê gotê de Amerîka û Tirkiye li ser derxistina çekdarên PYD ji bajarê Minbic û damezrandina encûmeneke xwecihî ji bo birêvebirina bajar li hev kirin.